Çi rojbûneke ecêb! Îro rojeka pir taybetî ye ji bo Betiyê. Rojbûna wê ye. Ew lîsteya mîvanên xwe amade dike. Annabel, Ernie, Benny, Camilla û Larry. Oh, ew ê şahiyekî pir xweş bê. Ez ê herim ji wan re bibêjim. Betî bibexşîne min soz daye Benî ez ê alî wî bikim. Ew li malê bi tenê maye tu zanî? Min fam kir. Ew ê pir xweş bê Annabel, ne wa? Erê ez zanim lê wexta min tune gerek ez herim yana hevalên min ew ê bêyî min herin. Rojbûna te pîroz be. Hê li benda min bisekinin. Hey! Lê Oh. Bêguman ew ê pir xweş be. Lê ez nikarim Kamelayê wiha bi tenê bihêlim. Lê ez ne nexweş im. Ah, apşif! Ez jî dixwazim werim rojbûna Betiyê. Benê rast dibêje, divê hûn her du jî neyên wekî yên din. Betiya reben, Larî ne tê de hemû hevalan sebebek dîn ji bo ku neyên şahiya rojbûna wê. Lê Betê, min gotibe ez karim werim, min jî bihesibîne ez ê werim. Kê dîtiye ku di şahiyê rojbûnê de tenê mêvanek heye? Ev rojbûna min ê herî xerab û ne baş e. Xerab bû, her tişt xerab bû. We çawa zanîbû? Te şahiyeke mezin dixwest ne wisa? Bawer bike ew ê bibe şahiya te yê herî baş. Rojbûna te pîroz be. Kabilê. Bi min ev ji tunebûnê çêtir e. Pasta rojbûnê, torta rojbûnê, pasta rojbûnê. Berê pasta rojbûnê, barê pasta rojbûnê. Pêşiyê tortê, paşê diyarê. Ya Namkey, destê xwe nede hingî vê min. Ka wê pasteyê bide min. Na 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 bise. Ez ê te re çek çek. Çima Fiona dikerî biçi oda razanî û ez nikarim? Bise, heqê kesî tune biçi oda min. La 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 la. Lîlî ji ser ciyê min rabe ev ne lîstik e. Mirov çawa wê vedike? Destê xwe nedê. Wiha neke, wiha neke. Mezin nizanin kêf û şahiyê bikin. Li vir, li vir meriv karibe bifire. Vira çiqas paqij e. Paqijî pîs e. Ha, ha, ha. Tu jî Fiona, her kes, herin ji mala min. Lê Betî, ez dixwazim mala te ji mîna a xwe tevlî hev bikim. Erê, li vira ne mala te ye, mala min e. Li benda min be sevaye ez hatim. Ev çi ye? Çi li vir diqewime? Ne ez bûm. Binêre, êdî bes e. Kanî Larry? Ez dibêjim qey ew dixwaze li derve şovekê nîşanî te bide. Ez spî me, spî me, ne dostî her kesî me, spî yekê mîna min li tu derekê nîne. Her tim kêf û şahî ye lîstika min yarî ye, li hûn hemû nas nakin navê wî Larry ye. Bi gumana deholan, rojbûna wê sesalan, werin em pîroz bikin bi kêfe û bi dîlan, derê hustê şahiyan bê hinek û yariyan, rojbûna te xweş dikin bê sûk û diyariyan. Aww! Herî bijî Larî, herî bijî Larî. Betî, Betî. Betî! Betî! Betiyê di şahiya xwe de xwe li derveyî şahiyê his kir. Ji xwe ji wir bi dûr ketibû. Gulên min hemû jê kirine, torta min xwarine, her tişt tev li hev kirine, her tişt xerab kirine. Ger tu nikaribî ji bin şahiyê re bî çima tu gazî ev qas mêvanan dikî ha? Tiştê wiha tu carî bi serê min de nayê. Ji ber ku mala min ji bo şahiyekî wiha pir piçîk û teng e. Divê tu hemûyan bavêjî derve. Bi rastî tu wiha difikirî? Ma mala te ne wa? Piştî hew qas tiştî ew rast dibêjê. Ez her tim pir dilovan im. Haydê derkeve ji mala min. Hemû tişt rast kirine. Hemû diyarî. Pîroz bê Betî. Tortayek din. Ho, tortayekî din. Ew çiqas bêedeb in. Ez ê çawa spasî wan bikim ha? Tevî her tiştî jî Bartley ne hewqas xerab e û Larryê feqîr hewqas qenc e. Ha? Camilla! Hevalên min! Pîroz be Betty. Ji bo kêfxweşiya Bettyê hemû hevalên wê şahiya wê xweş û geş kirin. Fira jî wek mala we ye. Erê, problema bi hevalan re heye, lê li gel hemû tiştî, li gel qîjeqîjê, dîsa jî ka bibêje kê dikarîbû bêyî wan şahiyek wiha bikira?